Ke diyar dema we xweş be. Yanî ew komelgeha Avaşîn projeyeke bi çi rengî ye ku şaredarî vê gavê pêşkêş dike, di hundirê wê komelgehê de çi heye çi tune, xelk dê sûdek çawa ji evê projeyê bikin? Belê Alan dema te û dema temaşvanê Ronahî TV xweştir be rastî jî gote jî niha anî ser ziman ev zêdetirî şeş mehan e şaredariya gela bajarê Dêrikê dest bi projeyekî kiriye. Ew jî projeyekî avakirina komelgeheke ji bo gelên bajarê Girkêreke û Rimêlan û gundewarê derdora wê ve. Komelgeh ji wekî niha di dîmena de dibînî jî ji çar beşan pêk tê. Em bêjin beşê sporê ye, beşên em bêjin xwaringehê ye û beşên lêstikên zarokan e û beşên elaban em bêjin. Niha îro îftîtahiya em bêjin beşên werzîşê hate kirin. Wekû ku şaredarî ji ber dayî zêya kir wek ku gelên ku beşdar bîn jî gelekî kêfxweşiya xwe ji bo vê projeyê ziman. Ev projeyekî mesela proje yekemîn e li ser asta bêjin kantona Cizîrê wekû ku şaredarî me re dayî diyar kirin. Niha da ku em agahiyên berfirehtir nas bikin, armanc ji vê projeyê nas bikin, beşên vê projeyê nas bikin. Niha me re birêz Gulnar Hisên hevseroka şaredariya gel a bajarê Girkêlekî me re amade de. Mamoste Gulnar dema we baş be. Yanî niha îro we em bêjin ev stadyûm vekir, stadyûma bi navê em bêjin Komelgeha Avaşîn. Niha armanca we ji vê projeyê çi bû? Ev wek ku niha we ji me re da diyarkirin ev proje ev şeş mehe we daye destpêkirin. Destpêkê em li we pîroz dikin vê ê proje we daye destpêkirin. Proje tu dikarî me hinekî behsa projeyê bike, agahiyên berfirehtir li ser vê projeyê çi ne gelo? Destpêkê we bi xêr hate. Em gelekî kêfxweş in ku îro televîzyona Ronahî jî kê bere beşdar bû vekirina vê proje Hanakê. Ev proje Hanakê ev teqrîba pênc heta şeş meha dest pê kiriye. Weke şaredariya Girkêlegê û kompanya ku ser dixebite. Ev proje Hanakê jî kê ji çar beşa pêk tê. Beşekî mel'ebeka mezin a, gelekî mezin a, ez dikarim bêjim ya yekemîn a di herêmê de bi vî rengî ji ber rengê xwe gelekî mezin a. Şeklê wênakê daîrîkê yekemîn e bi vî rengê Hanakê. Muderecat tê de na, dora zêdeyî 200 însanî karê ser muderecatê nakê biçî bibê. Rastî jî kê sê beşê dî jî hene, ew jî kê niha teqrîben ber bi xilasekê diçin, em dikarin bêjin ji niha heta dawiya salê wê ew jî temam bin. Cihê lîstika zaroka ya, cihê dî jî kê weke melevaniyê ya, melevanî ke heta sauna jî tê de heye û cihê dî jî kê cihê xwaringehê ya. Ev her sê beşê dî jî kê yanî di demeke kurt de wê êna temam kirin. Belê heval Gulan, hewa ku anî ser ziman ev komelgeh ji çar beşa pêk tê. Yanî gelo gelên bajarê Girkêlekê û Rimêlan û gundewarê pê ve yanî çi sûd ji vê projeyê dikarin werbigirin? Yan jî em bêjin armanca we ji avakirina projeyekî bi vî rengî çi ye gelo? Bi rastî jî kê weka bajarê Girkêlekê û bajarokên dorê wê û gundewarên ku derdora bajêr in gelek astengî dikişandin heta zarokê xwe dibirine cihekî ka bêhna xwe vedin yan da bilîzin zarokê wan û xortê me û Gencê me jî kê yanî cihê lêstikê nebû di bajêr de. Xwe ev proje hene kê bêhtirî xwe xizmetguzariye yanî. Xizmetguzariye ji bajêr re û ji gundewarên derdora wê nakê re. Niha hewce nake milet xista derê dûr bikê da ku herê bêhna xwe vedê yan da ev gencê hene kê herin bileyzin yan herin zarokê wan bileyzin yan çîkê xwarinê bê. Ev cihê hene xizmetguzariyê dikarin bêjin mujtemekî gelekî mezin e. Hemû tiştî di nava xwe de vedihewêne. Derveyî wilo jî tê meselan armanca me ino malbat wek li hed bin zarokê wan di bajar de ne. Hewce nayê kê riyê dûr meselan kar bînin yan muwaselat yan yanî me ev qa armancê hanakê me komî ser hev kirin heta em di projeke halo de fikirîn û ev proje hanakê Me li ser erdê waqe dît û îro me vekir. Belê mamoste niha em bêjin hate behsê kir gelên bajarê Girkêlekê û Rimêlanê. Da ku neşin derê dor û qesta zêde meselen tirs li ser zarokê xwe nebe. Niha em zanin ku li ser asta Girkêlekê û Rimêlan em bêjin çend melebî dî jî hene. Mîna meleba Vedeng heye, meleba Micem'ê, Aliyan heye li gundê Helêq. Yanî ew bi pera meselen em bêjin zarok heme dewrî ku dewrî werzîşî bitolatên werzîşî bi pera têne kirin. Niha li bi derê de wê bi çi rengî bê meselen. Niha em bêjin gundewarên herêmê xelkên bajarê Girkêlekê tê meselen wek em zanin saet heta bi saetê hicûzat hene. Wê hicûzat bi çi rengî bê gelo perê ku wîn ser em bêjin tayîn bikin nirxê ku wîn deynin li ser saetê hecizê wê çawa bê? Armanca me ya yekemîn jî tê ji vê projeyeke girêdayî weke wê weke va saziyê îdara zatî ekîd wê esarê xwe remzî bin wê munafis bê ji. Va çêdî re. Belê Mamosta Gulnar Hevseroka Şaredariya Gel a Bajarê Girgirê em gelekî spas dikin û li ser xêrê bê ev komelgeha daye vekin. Ez jî kêfxweş bûm. Hatina Ronahî TV carekî dî dikim ser ser ser. Gelek spas ser ser ser. Belê alan bi vî rengî wekî ku Hevseroka Şaredariya Gel a Bajarê Girgirê Lekê Mamosta Gulnar me re da ragihandin ku ev komelge armanca wê xizmetguzarî ye, sazîgî girêdayê saziyên rêveberiya xweser e. Armanca wan ji vê projeyê ew e ku em bêjin gelên herêmê û zarokên herêmê xwe derê dor nekin da ku em bêjin saetê werzîşî bileyzin. Her wekî ji me re da da zanîn jî ku ev komelgeh ji çar beşan pêk tê. Beşên em bêjin mesbeh heye, beşên mixwaringeh heye, beşên lêstekê zarok heye, her wekî beşê sporê heye. Belê Alan. Nûçeganê me Diyar Hesam ji Girkêlekê gelekî spas we agahiyên berfireh têkildarî Komelgeha Avaşîn ya ku şaredariyê vekiriye bi me re biparve kir.